Mîr Perwer xortekî hunermend bû, dengxweş bû. Di jiyana xwe de gelek zor û zehmetî dîtibûn. Zarokekî wî yê şeş salî jî hebû. Bavê wî nexweş ketibû. Di qezayeke trafîkê de diya wî felc bûbû. Xwişka wî nexweş ketibû. Yanî jiyana wî hemû drama bû. Lê xortekî, hunermendekî gelekî dengxweş bû. Stranekê li ser Kobanê dibêje. Li ser şerê li Kobanê li dijî DAIŞ'ê dibêje. Me hez kir hûn li beşekî li wê strana Mîr Perwer guhdarî bikin. Berê xwe da warê Kobanê. Tekoşîn kir li hemberê zulm û zarê. Ew jiyan bû pir delal bû, laşê bedew bêrehma bû. Ew jiyan. Belê rehma Xwedê li wan be, ciyê wan cinnet be û serê malbata van her sê kesên ku li Parîsê şehîd bûne sax be. Dozgera Giştî ya Fransa Laure Beccuau êrişa li Parîsê weke sûcekî bi nav kir, yanî weke karekî cînayî bi nav kir û got tundûtûjiyeke bi enqest ya çekdarî bûye û ew ê lêkolînan bikin. Tevî ku polîsan raporta xwe ya dawiyê jî belav nekirine ka ew êriş çawa çêbûye, bi çi mebestê çêbûye lê Encûmena Demokratîk a Kurdan li Fransa wê êrişê weke êrişeke terorîstî bi nav dike. Kurdan li Parîsê ji duh ve min got li dijî wê êrişê dest bi xwepêşandanê kiribûn lê komîteya amadekar got êdî xwepêşandan bi dawî hatin û ji her kesî ji xwepêşanderan xwest ku êdî biçin malên xwe. Tûrebûna welatiyan li Parîsê rê neda seroka şarewaniyê ku derbarî êrişa roja Înê bo medyayan biaxive. Beşekî zafa medyayên Fransî û cîhanî bala wan çûye ser vê navçeya Parîsê ku tê de Êrişek bo ser navenda Kurdî ya Ehmed Kaya hat kirin û sê kesan jiyana xwe ji dest dan, sêyên din jî birîndar bûn. Birîna yek ji wan giran e. Dozgera Giştî ya Parîsê li cihê bûyerê daxuyanî da. Piştî wê tawankariya ku li vir hat kirin, yek ji wan tawan e ku Parîs erkê lêkolîna wê li xwe digire. Ya ku li vir hate kirin tawan û kuştin e. Tundûtîjiyeke bi enqest bû ku bi çekan hate kirin. Êriş roja Înê 23 vê mehê hat kirin. Navê êrişkar William M. H. e. Temenê wî 69 sal e. Şofêrê hêla Şemendefera Parîsê bûye û niha xanenişîn e. Weke kesekî spîpêst û bejin bilind û lawaz hatiye pênasekirin. William bi çek êrişî ser Navenda Kulturî ya Kurdî Ehmed Kaya kir ku dikeve navçeya Deh ya bakurê Parîsê. Di encamê de Mîr Perwer, hunermendê xelkê navçeya Gumgum a ser bi parêzgeha Mûşê, Emîne Kara, xelka navçeya Qilaban a ser bi parêzgeha Şirnaxê, Ebdurrehman Qizil ku hêj nizanin xelkê ku dera Kurdistanê ye jiyana xwe ji dest dan. Polîsê Fransayê hêj ev êriş polên nekiriye ku gelo ev êrişekî takekesî ye yan terorîstî ye. Lê berdevkê Encûmena Demokratiya Kurd li Fransayê ev êriş bi êrişekî terorîstî daye zanîn. Ya ku hate kirin êrişeke terorîstî ye. Deh salan piştî vê êrişê her ku tê de sê çalakvanên Kurd bûne qurbanî, careke din desthilatdarên Fransa parastina navçeya me garantî nekirin ku ew jî Navenda Çandî ya Kurd a Ehmed Kaya ye. Em dizanin ku ev êrîşeke siyasî û terorîstî ye ku ji aliyê desthilatdarên Tirkiyeyê ve hatiye rêkxistin. Jean Mélenchon serokê partiya Feransaya xwe naçemîne ku partiyeke xwedî 69 kursiyan e di parlamentoyê de, serdana vê navendê kiriye û daxuyaniyek da. Dema ku behsa terorkirina serkirde û çalakvanên Kurd li Parîsê tê kirin, êdî em bawer nakin ku bûyer ji nişkê ve çêdibin. Dema 15 rojan e ku desthilat derbarê vê êrîşê hatiye haydarkirin, lê niha sê kes hatine kuştin ku çalakvanên Kurd in ku di nav wan de serkirdeya jinên Kurd li Fransayê jî heye. Êrişkar bi birîndarî hat girtin û tê payîn ku polîsê Fransayê di demekî kurt de. Sedema sereke ya êrişê eşkere bike.